Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal em ê îro bibin mêvanê gundê Rûbarya. Gundê Rûbarya girêdayî navçeya Dêrikê ye. De ka werin em bi hevdû re meyzênin dayikê me çi kar di vî gundî de kirine. Karê dayikê xwe jî em ê pêşkêşî temaşevana bikin û em jî we dawet dikin em niha bi hevdû re derbasî gund bibin. Belê ji xwe niha em di şarayê re dimeşin, derîk jî vekiriya û ez bêjim bêhna dû jî tê. Ka em meyzên ka çi li vir heye. Malê! Qewet bê ji we re. Çawa ne çixbarê we ne. Qewet bê yadê. Yadê xwe bide naskirin. Ez Sabah im ji gundê Robarê, hevseroka Komîna Robariya me. Wey ser çavê min, ser serê min, ji xwe qewet bê ji te re. Ez te jî nas kim. Qewet bê ji te re. Çawa yî? Saxiya te wele. Hemd baş bî. Wey sax bê. Navê te jî nas kim. Navê min Hemdiya ye. Wey ser çavê min. Qewet bê. Ez ê niha vê ca bime mêvanê we. Sax bê. Em ê hinekî te betal jî hêlin. Te ji xwe navê te jî me nas kir û qewet bê. Me jî dû ji hewşê diçû. Me got bi Xwedê dayikê me jî kar dike. Ser sera, ser çava, teve qenata te. Ser û çav nêşin. Heme 5 deqa jî nanê we jî xira nebê em ê dest bi pirsê xwe jî kin. Nanê sêlê hûn çêdikin. Nanê sêlê çêdikin mala xwe ha min e. Mêvanê wa hene vê îro nanê sêlê çêkirine bagirê me hat ji war çêkirin. Yanî tu jî hatiye alî xwişka xwe. A. Destê te sax bê. Nanê xwe we çawa stiriha? Nanê we erdê we çawa bû? Ava we lê kir çawa bû hinekî hema ji bo karê we jî nesekinê. Xwedê wê hevîr kiriya. Ava adî o ke bi. Yanî tenê te hatiye musaadet pê. Hema caheze min hatime ez çêdikim. Û ji xwe re jî li malê vî nanî çêdikin? A Xwedê bi gelek cara çêdikin. Her çiqasî û nanê sêlê çêdikin? Xwedê hema cara dilê me her yê de em bêjin her çiqasî vê ca ez nizanim bi hed didênim. Û em yê firnê jî yê firna stûr dixênî de em çêdikin yê kehrebê. A ardê jî îro em ti ca nehil ji mal xilas bê em çêdikin erê Xwedê. Û ardûyê we jî ji xwe ji malê ya? Ardûyê me heye a darik in. Pez û tiştê me nîn bes em bişkula ji va malê cîranê xwe Ser sorgê xwe em tênê cîran. Tu dest bi nanê xwe bike. Ez ê zîvir me cem xwişka xwe jî. De kerem ka tu sax bî. Wala ez hatime cem te. Got goyê hevîr çêkiriye. Em jî li kêleka nan rûnin. Kerem ka qewet bê ji te re. Ehmel dê bavê te. Kerem ka maykê jî bigire. Bila bila agir ez ji te re bigirim. Agir ne hewce. Mayka min jî neke bin sêlê de. Em ji te pirs kin ji xwe xwişka min jî got. Got wê hevîr kiriye. Ey wala me hevîr kiriye. Got wê hevîr kiriye. Ka te hevîrê xwe çawa kiriye? Xwedê me ardê xwe moxil kiriye. Ez ê ji te re darika dime bin û tu bêje. Bila bila. Ez ê alî te kim. Çawa kiriye? Wala me ardê xwe Ez ê ême cihê te. Manî xênî. De tu jî bêje û ez ê me cihê te. Min xwe kiriye nav de. Ma berda ser misir ha. Erê. Heta xwe em hat, me dest pê kir. Ka ez ê ez ê agirê te kim. Ez ê agirê te kim tu jî here wir de. Wa. Erê. Me nimê alî hev kin. Erê. Çava. Erdê te ê zîro ya ê dî ya. Erdê min yê zîro. Erê xwe erdê adî nemaya. Erê. Em hemî dikin ji dêkê tê. Û ava cemidî bû, ava germ bû. Ava cemidî bû, wala ava cemidî. Erê. Xwe de ava xizanê ya adî. Ava xizanê bû. Ji xwe dibêjin xweya wê jî kêm bê, zêde bê. Xweya adî. Gor hevîrê xwe mo xwe têxîne. Erê. Ya dî nanê şilikî jî carna dayikê me nanê şilikî çêdike. Xwedê me yê şilkê çê nekiriye nû. Yê şilkê tija tê bîra min rehma Xwedê li diya min carê diya min çê dike. Erê. Lê Xwedê me tija çê nekiriye. Ez biqulbênim. Bas ez rajimê. Şewitî. Yanî niha ev vîrê got te kirî. Çend nan derketin yanî bi tehzîriyan. Û çend nana rojê li sêlê dixê. Xwedê heseb. Heseb yanî mêvanê wê Heseb mêvanê min we. Erê. Erê Xwedê. Em za teqrîbê eyne teqrîb 20 katê hene. Teqrîben 20 in. A tu dibêjî. 20 hene Niha wexta got nanê sêlê. Dema berê wextê dayikê me çê dikir. Li herêmna dibêjin çanda me yî Kurd e. Û li deverna dibêjin yanî meyka min jî te biriye ha meyke neşewitê. Ka bigire. Dibêjin çanda pêkhatiye ereb e nanê sêlê. Û em jî îro hatin me dît dû ji hewşê diçû. Bica min dizanibin ev çand yanî çandeke hevbeş e yan jî dayikê me yî Kurd Çanda çanda me ye. Çanda me ye jî ne. Û em diçin dayikê me yê pêkhatiye ereb jî bi rastî nan Ew jî çê dikin. Erê ne her demî çê dikin. Em her demî çê nakin. We çi bi nanê xwe sêlê re jî çê kiriye? Me dît tifik jî heye. Goştê paze û me ferwî çê kirine me hin kibab kibab çê kirine. Hemû jî bi nanê sêlê re hûn ê xwe. Erê xwe hemû nala me birincê jî çê. Hûn ê birincê jî çê. Birincê û salatê. Ji xwe te behsa birincê kir. Heger şewitî ji min re bêje. Xwe te min re got, te sabah re gelek dirêj neke. Bas da ku mîna got. Erd ê te ye û hevîr te kiriye. Ew jî hatiye alî te. Herê wela hatiye alî min. Ji xwe dibêjin nanê sêlê dikine binê sifrê de û cih. Bonankî de nî bergeşa xwe de. Ne tenê ji bo wî mergê. Dibêjin tiştên dî jî birincê û tiştê wilo jî deyne ser. Yanî hûn dikine bin birincê de jî. Xwedê me em nakin bin birincê. Hûn nakin. Em dikin ne bin nanê sêlê de. Çiye bin goşt. Agirê te kêm e zêde ye. Tiştek hebe ji min re bêje. Erê Xwedê em dikin bin nanê sêlê tenê de. Va ez jî elmî me nên. Erê. Mala bavê me her kal mircaya. Erê. Mircaya. Ma Xwedê lan. Ez ê niha ê me cem te deqekê. Pisa tu jî xwe rehet ke de kerem ke. Te got. Min got mala bavê me li Mircaya. Erê. Birayê min ê rehmetî Hecî Mihemed Vata de meşhûr bû, bi cengî merd bû. Her fetrekî ezîmet çêdikin. Ew erebê dora xwe hemû diezimandin. Bi cê nanê sêlê em ê çêkin û mê birincê jî nanê sêlê dosêk têxistine bin birincê de û birinc valet kir û ava goşt valet kir ser. Ev hemî di nav hevdû de û dibêjin tamayê gelkî xweş e. Erê. Min jî xwest ez pirs Tişta ji ber wa dima me ve cih dixwar gelkî xweş bû. Çima niha çima li hemî ciha niha ev tişt nemane. Bes li derna jî mihvana xwarin dixwar, mezina jî dixwarin û deynane ber zaroka. Erê. Yanî çima zarok wilo bi çavekî biçûk li zaroka dimeyze? Me jî zaroktiya xwe wilo derbas kir. Erê. Wer jî ev tişt çêdibûn, ne? Belê. Zarok çawa bûn, miho ji mezina fihê dikir. Erê. Û digot mihvanê miho xwarina paqij bixwin, zarok çi bixwin xem nake. Belê. Erê. Bes Seydayê Cegerxwîn Belê. Yanî helwesteke xweş kire pirtûk jî ku zarok gereke ji serê mersefê bixwin ne. Ku zaroka nehêştine pişta derî. Ku zarok berî her kesî ne ne. Heta di rojê eydê de jî zarok dibêjin fêkiya eydê ne. Yanî zarokê me jî gereke bi rastî em wan li pişt derî nehêlin. Sifra ewilî jî bidine dest zarokan. Ji ber zarok di pêşerojê de. Zarok gelkî bi qîmet in wala qîmetê mala bê zarok bê ew mal wek bêjê xirabe ye bêtam e sar e. Bo sêl jî wilo nemînê. Min agir xurt kir. Em ji te jî pirs. Mêvanê min ho nebim ho ewil kî dibêje zarokê xwe were. Ka vê jî bigire ez ê agirî te kim. Niha wexta hûn çê dikin ji xwe me ji xwişka xwe jî pirs kir. Wexta hûn ne digotin hişkevayê girnewas. Ev cem we jî heye. Digot hişkeva sedeqe bû, dayikê me çê dikirin. Ew jî nanê sêlê bû û şêrîn çê dikirin. Digot sedeqa we pêk dihat, ew hişkeva çê dikirin. Ne sûcê min bû, berê min ne lê bû. Ka ez ê ji te çêkim. Xem nake. Niha wextê nan ser sêlê de dikevê ji xwe dibêjin behra kevaniyê ne? Çend nanê we dibine behra kevaniyê? Carna gelek carna taze çê dibin. Hê? Yanî behra kevaniyê pir divê? Na leveke jî hinekî heye em jî hatin qisûrê efû ke. Hewa bê nan Agirê te çawa ye niha ez xweş tavêj me bin. Çeke dî bixebin de. Xev jî hûrî bixebin de xwe ez zû pê bikevim. Ez nequlbênim. Biqulbên. Ka zarik bigire. Xem nake. Behra kebaniyê. Behra mişka ye. Dayikê me carê digotin behra kebaniyê. Bila kebanî xwarina xwe xwe destê. Destê kebaniyê sax bê. Ji xwe car dî em pirsa xwe dubare bikin. Tenê li cem wa wexta ku dibê etla firna nan nebê. Êwe bêhtirî xwe û nanê sêlê çêdikin yan jî yê tenûra ye çawa? Çêdikin hema çawa xwe din çêdikin. Erê erê. Ez rakim nan çêbû? Yê sêlê zû zû em çênakin. Erê erê. Gêre. Gêrayê sêlê heye. Erê. Ji xwe hinek ser xaza jî çêdikin. Xazê we jî nîne? Belê ya min xaza. Yanî rojê baranê, rojê ku. Bela hewa xazam xilas. Min goştê xwe danî ser xilas. Erê erê. Ji min xêye neke ez qinî lê da siwar kim. Min danî ser vê ye, ser vê agirê. Ez rajimê. Çêbû. Em car dî veger feçat. Em xwe rehet dikin hema û tavê jî bin em jî diştexilin. Ji bo ji bo navê çiye mêvanê gotê. Mêvanê gotê bêhtirî xwe hej bereketa destê dayika dikin. Bêjin nanê destê dayikê me gelekî xweş e. Yanî hûn bi xwe yanî bi keda xwe. Ekîd e em hemû jî bi keda xwe razî ne û destê we jî sax bê ser vê kedê. Yanî hûn nanê sêlê ê kiryariyê diecibên bêhtir. Wele niha we got em teab in. Nav xwe dimê xwe diecibin. Hûn bêhtir nanê xwe de. Ez xwe dibêjim min çiqas team jî adî ye. Yanî hûn teaba xwe ji bîr dikin ne? Erê erê. Yê sêlê yê kiryarî nexweş. Destê we sax bê. Nanê sêlê çiqasî li mal dimînê xira nabê? Yanî vegerin cem. Xwedê çiqasî yanî bi Dara cemdî dibê zû zû xira nabe. Xira nabe. Ha. Hûn dihlênin û roja dî jî hûn bi kar têrin. Bava 4-5 roja jî bo karî dikin. Tamam. Destê we sax bê. Em gelkî kêfxweş bûn. Bixwazê di dawiyê de dayikê me gonhal me temaşe dikin û me jî nanin şewitan. Dayikê me me temaşe dikin ji bo wê çi dibêjin? Kê dibêjin em teebîn û nanê sêlê besa û dua. Xwedê me vê berê em gelek heş teebê dikin. Baş teebê nîne. Xwedê Teala teeba we hemû bike rehetî ji we re. We teb adî ye. Û ez jî zêde we nawestênim û ez ketime nav vera we de min nanê we jî hemî xira kir. Ez herime cem hevala xwe jî. Tu jî dawiyê de dixwazî çi bêjî? Kerem ke. Ez dawiyê de dibêjim ez raş me. Erê erê. Ser serê min hatîn ser çavan. Em bêjin ti dayikê heyî bila carê ji xwe re nanê sêlê çêkin zarokê xwe re. Nanê destê dayika xweş e. Zarok çilkî dê çi bixwin bijê neyê dayika min bê bêtam e. Bijê nanê dayika xweş e, xwarina ciya min ho xweş e. Hûn jî ser sera, ser çava hatîn. Ser çav Em jî kêfxweş bûn. Sax bê. Em dibêjin bereketa destê we her û her. Erê wele tu sax bê ser çava. Timî li we pîroz bê. Û çi dayikê li me jî temaşe dikin. Em dibêjin nanê sêlê zarokê xwe re çêkin. Heger Ard li malê jî nebê, bêjine bavkê ya nakê bila ar ji wir bênin. Nanê sêlê ji destê dayika bi rastî jî xweş e. Em jî dibêjine we car dî qewet bê, destê we sax bê. Her hebin Rebbî. Merheba. Çawa yî tu baş î? Baş im tu sax bî. Em karin navê te nas kin? Leyla Hesen. Wey ser çavê min ser serê min. Kerem ke vê jî bigire. Em bi ser xwe de hinekî bidiye de. Em karin hê bêhtir te nas kin. Ez Hema hinekî nêzîkî xwe bike. Leyla Hesen Mirad. Ji gundî Cerûdî me bes ez wê dîdim zewic. Ser çavê min ser serê min. Hema dema berê karê te kirî. Te jiyana xwe çawa derbas kir heta roja me ya îro? Xwedê dema berê. Hewle çi qat bi ser xwe dema kê hildê baş. Çi qat bêjê me yanî rezîlî û tedarî nexweşî ew dîtê. Yanî şixulê arvana, bêjingê, nan, hevîr. Tapika dibêje se piştiya me serê xwe tanî pûş ew tanî me lihêv çêdikirin, me doşek çêdikirin, balgî me çêdikirin. Ê niha ew tişta hemû nemane. Niha hemû bûne şixulê me çêkirin. Me hemû çêkirine. A yanî ji dibêje ji tapika bigire heta bigihê lihêfa û bigihê ervana û bigihê bêjingî û bigihê hemû tişta ev tişt me kirine. Û me ew derbas kirine. Elhamdulillah em gihane xweşiyê lê hemû tev de li me bû nexweşî wela niha. Niha nexweş e. Niha tev de nexweşî li me dane der. Û şixulê berî niha mesen kehreb hingî kehreb nebû. Şixulê lampa bû. Lampa me bizmarek li vê dê dikuta li dihê de. Me lampa xwe pê vedikir, me pê ev çêdikir. Û ev neqiş hemî ser Ev neqiş û ev tentene û ev tentenê ha ev ev betaniya zaroka ya. Ev ya lefehiyê ji bo Newrozê ya. Ev kunkê zaroka ya. Hemû ji ser destê xwe çêkirine. Ev hemû bê destê xwe çêkirine. Destê te sax bê. Sax bê Rabbî. Û ev kitan çarik. Ew yê morîk ya pîreka ya û ew berîk carê da leqandin. Ji ber dile va dercê xizana û tiştê wilo Firaqê xwe dixistine. Xiradê xwe tê Ji xwe tetrîze jî ev nake? Tetrîze em dest çêkiriye. Ne tetrîze. Ne tetrîze. No. Te bi dest hûr lê daye bi weke tetrîzê. Hemû jî bi destê te hatine çêkirin. Are ew ev hemû destxetê min in. Hinekî dî jî hê mane bes we ji nişkî de wilo dest ser me de girt gelek van perdek û şixulê perdeka çêkirî yanî bi rastî jî hemû pîroz in û cem te mane heta roja îro jî. Erê xwedê hemû hê li cem min in. Û sûret jî sûret me çêkirin pê miherka pê miherkê evê çerka me sûret wilo çêkirin û elemê cebhê tiştê wilo ew me çêkirin. Ew jî hê ew niha li cem min namîne ew li cem mala bavê min maye. Û tiştê te weke va kesk û sor û zer wa ev hemû jî ji ewil û axir de yanî wilo xibreta min lê hebû. Heme ji ewil de min hecê dikir û çê dikir. Yanî hê zarok bûyî te xwe elmane va tişta û heta roja me ya îro jî. Û stran û çîrok û ev tiştê dî û bavê min zanîbû. Rehma Xwedê li min te bê lê bê. Bavê min stran, serîlî tiştî wilo ew zanîbûn. Me ji wî dielimî. A û stranê mesela weka yê bûka û yê sarê weka gotî dawa tawa an sarêliya tiştê wilo ew me ji wî de xelbiya ji me ji wî digirtin. Em yanî weka tiştê bijî her malbatekî yek jê derkevê bav wilo bû yanî malbat jî ne vêca keça min a kiçik jî ew vêca ji min dielimî. Ew Yani yekî da dest yekê. A. Destê we sax be. Ew stran mesela bêje ew şe'r min ez ne xwendevan bû. Min zanîbû ez bêjim bes min zanîbû ez deynim. Bêje wê ji mir dinivîsa. Û gotin ê te bû, telîf ya te bû. A. Min digot û wê dinivîsa. Û wekî dî 80 û niha da di 80 û 80 û niha bû teqrîben wilo em me dest bi kar kir di wir de. Bi rêveberiya heval Hebûn bû û heval Şiyar bû. Ew li wê dê me dest bi kar kir. Di heva hevalek keç û heval xort hatin gund, tevgera nava gund wilo kirin. Me keçik û xort dane hevdu û me di gund de kar dikir. Me di gund de kar kir heta teqrîben Neh sala teqrîben wilo me kar kir, rêveberiya gund me dikir. Ez bûm digot heval Nefîsa û heval Xelîl û heval Xêredîn bû. Piştre heval Letîf û heval Lezgîn ew her du yê malbatekî bûn. Ew heval Letîf şehîd ket. Ew çû ser dilovanî xwe. Evê dîmane sax. Ew me kar bi wan re berdewam kir heta giha wextê îdî wilo piçekî şoreş hinekî wilo weke gotî şixulê kar û makar tevgera nava mala wa kêm bû. Yanî wilo piçekî lexo bû hinekî. Îdî kete ser her însanek xwe bi rê ve bibê. Komîn û makomîn û ev çêbûn. Û îdî piçekî karê nava gund jî hinekî kêm bû ne weka carê bû. Yanî carê me savar dikeland, me hirî dida hevdu, me panîr dida hevdu, me reba çê dikir, me genim dida hevdu, me dikire savar û dan û nîyê seroka ew, me ew didan ehliyetê şehîda. Ê niha elhamdulillah weka gotî ehliyetê şehîda ne li hecê ta tiştê wilo ne. Serê rêxistinê sax be. A, elhamdulillah serê serok sax bê û yê ragihandina me jî tev de weke gotim hemû hemû pîroz dikin. A. Ji xwe te behsa gelek tişta kir. Te got bavê me çîrok jî me ji dest bavê xwe girtin û stran jî. Helbet jî te bi xwe yanî fikreya te bû bes keçika te jî ji te re nivîsand. Helbest min ji me jî xwe Erê te xuliqkarî yanî te xuliqand bi xwe re. Te xwe û xwe re çêkir wênekê jî nivîsand. Hewl min diherimî min ji xwe re min wili êvarî min ji xwe re çêdikirin heta dibû Demê razanê ez mesela îşev me telekî çêkim şeveke dî me telekî şeveke dî me telekî wilo heta min timam kirbana min şera xwe timam kirbana min ê gotiba mesela ev ser Rojavaya mesela ev ser Hesekê ev ser Qereçoxê ev ser Seroka her yekî di wextê wê de ne şev başqa di wextê wê de ew şera dema wê de bû. Yanî vêca ku niha ji min re ez xwendin min zanîbû ez bixwînim ji bîra min e diçû. Wextê vêca ez niza bixwînim ez dibêjim jî gava ez nexwînim hinekî ji bîra min diçe. Yanî hemî jî helbestê te hatine nivîsandin. Hemû hatine nivîsandin. Çend helbestê te hene? Xwedê eyn hevdene neza ejdene. Teqrîben gihaya bîsta teqrîben. Tamam madem hatine nivîsandin jî tiştek naçe. Erê na nivîsandî ne ew naçin. Demekî hevalekî got got belkî demekî ev keça te nebêjê an ne hazir bê ev wê kî ji te re bêjê. Min got heta hingî jî nebînê min ê çêbin. Got belkî ciya we nehêlê min got qatiyek ji wa jê derkevê. Madem tu heyî her tişt înşallah li cihê xwe yê bimînî. Kam herine cem çîroka te yî got te ji dest ya bo girtî te çi çîrok ji dest ya bo girtê? Te zarokê xwe re ew çîrok gotin te negotin a. Çîrokê weke em ser xwe de hinekî mayî kê jî. Yanî wilo bisehirênî. Çîrok deymexatê Xwedê wilo gava şev mane kehreb nebû. Lampa bû. Kehreb qut dibû wê lampa wê wê pê xistibana wê gotibana ez ê Ez ê salfekî ji war ez ê helbelstekî ji war bêjim. Ez ê çîrokekî ji war bêjim. Wê çîrokek ji me re gotibane em dikûn heta an kehreba me hat an me weke gotî razabane xew ve çûbane yan jî şeva xwe şevbûrîka xwe bûrîbane. Ya Hemzayî Pehlewan bû. Ya Hemzayî Pehlewan got Hemzayî Pehlewan însanekî wilo gelekî xurt bû, mêr bû û û heta tu bêjî însanekî şervan bû. Yanî di wî wextî de însanekî pêlewan bû. Dibêje got ez ê ez ê jinekî bînim ne bi ne bi şîrê însana xwe yî bibe. Bi şîrê heywana xwe yî bibe. Rabû çi kir jina me kewî kete ber weladê ku biweldê çû li ber li derî sekinî heta ku zarokayê çêbû keçikek jê re çêbû rabû ew keçik ji pîrkê stand û bire çolê. Bire çolê gera paskovîkek xizalek bêje ka xizalek paskovîkek zayî bê bavê jê ber wê. Ji şîrê însana firşik nebê. Rabû ewê avêta ber xizalê heta ew ew keçik bi şîrê wê xizalê ew xizal şîr gava dihat da çêlîka xwe dida wê keçikê jî wê keçikê jî wilo şîrê wê dimih heta ew keçik mezin bû. Bêje mezin bû bêje Xwedê Teala wilo weke gotê me kurtarê lê dinhekî gelekî dirêj e. Keçik me bi roja mezin bû. Diçû pas nêçîra paskoviya dikir ya nêçîra xezala dikir ya diçû ji derve nêçîrê û dihat êvarî wê wê şikeftê de razabana wê ew keçik weka yanî pê re bidieyîşî. Welo wilo çiqa miqdarî pê re ma bêje keçik wilo lê herdû keçek weke şitilek rihan jê jêr çêbû bes nizanî biştexilê. Rabû nizanî biştexilê anî got pîrek te yextiyar bû di xanîkekî de bû. Got rabû got pîrê ez ê nim keçikeke hal û meseltê keçikê ev in ez ê bînim cem te tu bielimî ziman. Bielimî biştexilê. Got rabû pîrê anî got di nevîkê pîrê hebûn ciya wa bavê wa miribû. Got rabû danî anî danî cem wa. Got her du zaroka Elman deştexaliyê û xwarinê vexwarinê û danûstandinê. Ev rabû wilo heta taze elimî hat keçika xwe bir. Ket westaha bêşter girim. Er. Rabû keçika xwe bir go go çima tê bibê? Go wela basa fêrî va tişta bû min dixwest bielmê ziman bielmê xwarinê vexwarinê û va elimî ştexaliyê jî û danûstandinê û ji ber wilo ez min ji cem te bir. Bire cem xwe ew navê wî Hemzî Pêlewan bû navê vê kire Xizalê. Navê keçikê kire Xizalê. Got Xizal mezin bû heta weke tu bêjî giha hedê weke gotî ew jî birayê min in giha hedê zewacê. Got rabû got got di mala anîn got ez bi qewlê şerîeta Xwedê ez vê keçikê li xwe mehr bikim. Got rabû li xwe mehr kir û qesrek ji xwe re di wê dê ava kir û di wê qesrê de eyîşî. Xwedê Teala keçikek û kurikek dayê de cihê wî. Xwedê Teala keçikek û kurikek dayê de û ewî ewilo bi hevdu re eyîşîn wê çûba nêçîrvane xwe kiribane wê hatibana wê careke dî vegerhabana qesra xwe. Got rabû rojekî got kurê qeranê gêwir hat hat hate li wê dê ber avê hat li ber avê sekinî û got meyzan eûzûbîllah weke însaneke bide şewqa wê didê Didê avê. Got gotî de însanê bêje tu tu ji çi yanî tu çi sinfî? Got Xwedê ez bêjme te ez ne bi şîrê însana hatime xweyîkirin û ne bi ber bedena dayîka hatime xweyîkirin. El çil û bêlana hatime xweyîkirin bes ez ji dê û bavnê qenc im. A got rabû gotî de got ka bêje tu çilo got kir û nekir ji jê re negot. Got roja dî dîsa hat kir û nekir gotî de got ku tu bêjê Te we'dê bidê min ez te ji vê çolê derxim, te ji vê vê çola te di vê diryanê hevbehrana de tu di vir de dieyîşî, ez ê te bibime bajêr, te kime şeqa de, te kime di qesra de, nav însana de, te di vê de kesekî nabînî. Got ew însanê ku ez xwedî kirî bi şîrê xizala, ez nûka nayim na tevî însana nabim. Ez xwe xira nakim. Got rabû rojekî ha hat gotî de gotî de got ku tu bêjî erê ez ê te ve bi zarokê te ve bi zilamê te ve ez ê te tev de bime bajêr û şeqekî ji te re ava kim ez nahêlim tu vê tu di vê heft behranê de bimînî. Û got yê kurê qeran lê xayîn derket. Got rabû got xem nîne wextê ku tu wilo bikî ez ê Ez ê biya te kim. Got rabû biyê kir got çû qesrek hêla gund de ava kir bi wê ve bi zarokê ve û zilamê ve bir danî wir. Got kir û nekir got xizalê biya me bike. Em li vê çolê mirtahtir in em naçin tevlî însana nabin tevlî alemê nabin got ne divê em herin em jî bibin we zarokê me jî weke weke nav cimûr de bieyşin. Nav alemê de danûstandinê weke milê ne. Got rabû rojekî gotî de got ku bê bêje zilamê xwe bi çi tê girêda. Got ji ber çi ser çi tu vê sualê dikê got hema bes sualeke tu bêjî de tu çilo tê girêdan. Got ez bi ne şûra tê me kuştin û ne ez bi zincîra tê me girêdan û ez bi tivinga jî ve nayê me kuştin. Bes ez bi mûyê dûvê haspa xwe ez tê me girêdan. Hemza jêr got. Hemza gotiye de. Got xem nîne. Got wextê ku tu vê tişta he dibêjê xem nîne bes bêjî de dikaribê tu xwe girê bidê tu çilo tê girêdan te çir ser wê dinyayê bivê ez ê ji te re pêk bînim. Got rabû got ya keça qenc min te anî tu bi şîrê însana tu xweyî nebû min te anî vê çolê min çiqasî derfet da te Tu nûkanê vê suala ha vê vê cewaba ha didê min yanî ji ber çi ye? Ser çi ye tu vê sualê ji min dikê? Got Xwedê ez ez vê dixwazim. Got rabû çû dim wê dûvê haspa xwe jê kirin û bê mena heşa heşa gula got da ber çikayê got heta wilo şi yanî şil bû weke bêje dohn girt ew bû. Xwehdana wê diqine wilo xweh bidê û neqetê. Got rabû li destê xwe her du telê xwe pêça pêça û got li her du telê xwe yê vir pêça û her du telê xwe yê ling pêça. Wextê li xwe da li xwe da kir û nekir mû neqetand. Got mû neqetand got kurê qeranê gewre hat gotê gotê got te çi kir got wela min Xwedê ma girêdayî. Ma girêdayî wê çilo bê ku Xwedê ma girêdayî nikarê îdî rabê ser xwe. Û got, got de kevelekî wênin, em ê devekê êgurênin û em ê wî kin tê de û spehî kelaxê devê hê dirûn û em ê wî deyne qesrê de. Sibeha û êvara hûnê xwarina wî dinê de ji ber ku neçe nav insana û insana nebînê. Ji ber çi ser çi got mana xwesteka min ev bû. Got xwesteka te ev xiyanet bû te li min kir. Te xiyanet li min kir ku min zilamê xwe min Bi dûvê wê dûvê mehîna wî hate girêdan, bi zincîra nedihate girêdan û bi tivinga nedihate kuştin û bi şûra nedihate kuştin. Min kir ku xwe girê da, nûka tu dibêjî ez ê halo kim. Got wela tu dixwazî dixwazî tu naxwazî ez ê niha serê her du zarokê te ve pêş te ve jê kim. Wela serê zarokê min jê neke heme tu çi bêjî bila weke te bî. Got rabû ha wê Sibaha çûbana wê çûbana têr heflê xwe û weke gotî serangehê xwe kirbana wê êvara hatibana xênî meyzandibana ew Hemzayê pêlewand wê wê nava wî îyarî de wilo girêdayî wê sibaha û nîvro êvara xwarin dabayê de wê mabana nava wî kelexî de. Got rabû rojekî got Xwedê halo çê nabê got gota gota keça got keç keç ser re diçû bin re diçû nexweşka yanî ev ne ku em bêjin kêmayiya ser jinê An jin bêbext e an ne rast e an halwa. Bes gohingî tama kir û ew digot bavê te halo kiriye, bavê te halo kiriye hûn çolê eyşandine, hûn çolê halo kirine, halo kirine. Keç dikete serê wê de. Kur nedikete serê wî de. Hinekî bavê ve hartke heye. Ne got nedikete serê kur de got rabû kur çi bere çêw ê Got destê hayê hêdîka tapa xwe a halo li bavê xwe dida û dibûrî. Got keçik diçû dihat wê rajê mehkutekî bêje gur min lê dê bêje te em çolê eyşandine, te em li va çola eyşandin, em tiştekî ji heyata xwe fêm nakin, heşa em weke heywanan e, em tiştekî li dinyayê nabînin. Got keça min, min tu xweyî kirî, halo hal min ji te min ji ciya te re halo kiriye, min ji te ji we re halo kiriye, got ne çima te em li çolê eyşandine. Gotî de go zanî go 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 kurê xwe go rabe ser xwe were ez bêje min ez goya bo bêje ez tê çilo ez te vekim. Go kurê min hera şûrê min li ser filan derê ye hera şûrê min bîne û va kêlê zikê min hemûya biqetîne û va her du ta biqetêne û spehî Melhe qotîkeke melhe de xweliya darkê berû wê li ser filan deriya bêne ji min ra teliyê min wa teliyê wa min wa qut ka û teliyê min spehî wê xweliya darê berû lê ka û dîsa kêlê min bide hevdu. Got rabû hat teliyê wê birî û teliyê bavê xwe spehî derman kirin û kewandin çêkirin kêlê wî spehî çêkirin dîsa weke xwe avêtî de wê sibeha û êvara kurikê hatibana dermanê bavê xwe lê kiribana û wê wê dîsa dabe hevdu. Wê êvara rabûba gota heyî heyî got çiya got wela şevê dî min di xew de didît got deh kevok dihatine vê qesrê Got ke du kevok jê hatine kuştin dimane heşt. Got wala ha gelek nemaya Xwedê qey deh re du roj mane ji te re sê roj mane ji te re Xwedê wê serê te jê kin û Xwedê me tev de bin û çin Xwedê ti kes me di vê vê şeqê de namînê. Got tu nebê çiqas şev wextê kurik dirakê de bedena xwe divekê û ji xwe tê ev tayê xwe vekirine û qetandine û destî wî baş bûne. Çi qad rabê di esker ka da çend hezar esker yê qeranê gewîr aniya ku girtiye ser şeqê. Wê wê niha kujê diha kujê û wê evê diyê çin xwe jî naderxin ku kuştine. Wê wilo ke heta hew meyzand mana şuxlê kemîke piçûçik ma û go gola şevî dî min dît hevqa kevok dihatine qesrê û hevqa dihatine kuştin hevqa diman talîkê kevoka mezin dima serê wê jî jê dikirin tavêtine wê erdê. Go wela hew gelek nemaye xwedê wê serê te jê kin wê te avêjine wê erdê û xwedê wê wê me binûçin. Go rabû go go şeva talî go her dihê dî jî Hemzayê pêlewan her dih jî kuştin û kurê qeraniya gê wê qet qet kir û go rahişte pîlaqê keça xwe halo bada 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 go li pê çavê hêt da go tu jî te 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 xayîn derketî li min. Û got kurê xwe ku şûrek û mertalek kire ber kurê xwe de û got kurê xwe anî di rex xwe de danî û got bazî kurê yê kurê qeranê gewr. Got kurê qeranê gewr qet qet kir avê te di qasê de û got gotî de vêce heqê te çi ye? Te vêce heqê te çi ye? Got her du destê xwe hildan got ez teslîm ber destê Xwedê û yê te tişta tu bêjî weke te got rabû li ber ser got min tu bi şîrê insana tu xwedî nekirî Min tu yê xizala xwe dî kirî, talîkî tu li min xayîn derketî. Got qet qet kir û avêt wê dê û kurê xwe li haspakî siwar kir. Hemzayê pêlewên nûkanê ji derê qesra xwe sekinî. Got mehîna wî rabû ser her du lingê paş. Got vêje wî hingî şearata xwe da got Hemzayê pêlewan im û ez xwe yê Restemê zalim, xwe yê Gurzê giran im. Yanî kesek nikarî min bitawênî. Ev çîroka Hemzî Pîlewan. Wey destê te sax bê, her hebê. Ji xwe te got bavê te ji te re ev çîrok digot wexta ûn jî we sehra xwe ser va çîroka derbas dikir. Sehra xwe ser va derbas. Belê ji xwe te anî ser ziman jî çîroka Hemzayê Pêlewan. Yanî kesê got ev çîrok jî hatiye gotin destê wa sax bê. Te jî guhdar kir heta roja me ya îro jî te anî ser ziman. Bes yanî wexta te dibêjê yanî jin em naxwazin bêjin te got yanî gereke tiştê. Ne me got yanî ne însanê yanî niha însanê got çi însa çi jin çi mêr wextê kete xefka xeyra xwe de ev Yanî ji dest xwe derdikeve. Ji xwe destê xwe derdikeve. Şîrê însan û ê xizala jî ji xwe me yanî medmûnê çîrokê jî şîrê însan û ê xizalê jî yanî însan bi dirha jiyan dike. He xwedîkirin yanî. Yanî em çiqa em bêjin tefasilê vê çîrokê yanî dîrokeke xwe yî berfereh jî heye û em nabêjin sûcê jinê bû yanî ê mêr bû yanî. Ev ser xiyanetê bû. Ser xiyanetê. Ser kesê hatî xapandin, kesê bêbehwerî ê got insan divê şîr nedê, ez şîrê xizalê bidimê de. Yanî em jî dibêjin ê got ev çîrok hatî gotin ji devê wa nakê. Ji devê ya dê jî em gelek gelek te spas dikin. Tu bixwazê di dawiyê de ji xwe tê stran ke me jî bêjê û ez ê vê jî dime te. Bas piştî strana xwe tu bixwazî em ê berî strana xwe tê silavê xwe şiyênê yan jî piştî stranê kerem ke. Ya bûka wextê em diçûn mesen êvara hinê hinê çêdikirin. Kêfa te. Ew hine çêdikirin destê wê bûkê hine dikirin û êvara hinê weke berbûdî dihatin û Û wê şevê dimane li wê dê û wê şevê hine wê çê kiribana û wê destê bûkê hine kiribana û hinek xwestibane wê maba li wê dê û hinek nexwestibane wê çûbane malê. Wê sibî vêce nûkane xêlê hatibana û nûkane vêce wê bûk xemilandibana. Meseln hingî eba bû. Carê eba bûn, ev serok bûn, ew wade dikirin. Wê jî eba û serok û ew wade dikirin. Vê jî niha kilîr e. Dîsa hina we bixwazin wê berî dawetê çêkin û bixwazin piştî dawetê. Vê berê dana her du kirine yek. Strana wê demê çi bû? Strana wê demê werhinê bû. Werhinê. Werhine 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 delalê Rabin êne çêkin werhine Rabin êne çêkin delalê Qet havêlêkin werhine Qet havêlêkin delalê Li destê bûkekin werhine Li destê zavêkin delalê Hina li teştê yo werhîna Hina li teştê yo delalê Qet'a vêlê yo werhîna Qet'a vêlê yo delalê Li destê zavê yo werhîna Li destê zavê yo delalê. Wey taw destê dilê te sax bê. Bi rastî jî min gelek kêfxweş bû. Me tu westandî jî. Û tu her û her hebê deng dinê bê. Tu bixwazê di dawiyê de ji xwe hine jî roja me ya îro de hine jî û anîn jî eynî bûwe rojek. Yani Anîn ya bûkanê. Ya bûkanê, tu bixwazî ya bûkanê jî hinekî biçûçik jî bê, kurterê. Ev niha hine bû ya bûkanê jî û em te gelek spas dikin. Bêje sibê wextê ke êva êvara hinê dihatin wê wilo gotibane wê testê destê Roja dî çûne bûkê. Em ya bûkê jî te dixwazin. Erê. Bêje çûbane bûkê yanî. Erê. Gote bûkanê bûkanê lê bûkê bûkanê bûkanê delalê bûka me wanakê lê bûkê bûka me wanakê delalê zêra bi xwe vanakê lê bûkê zêra bi xwe vanakê delalê. Mal bavê ji bîr nake lê bûke Mal bavê ji bîr nake delalê Bûka ma wa dike yo lê bûke Bûka ma wa dike yo delalê Zêra bi xwe vedike yo lê bûke Zêra bi xwe vedike yo delalê Malbave ji bîr dike û lê bûkê Malbave ji bîr dike û delalê. Wey taw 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 înşaellah her du stranê te gotî aqûbet li keç û xorta gişî bê û li keç û xortê te jî bê em dibêjin dest û dilê te sax bê deng dinê bê. Û tu her û her hebê. Em te gelek gelek spas dikin. Min ê nava xêr û xweşiyê de. Gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal, em îro mêhvanê gundê Rûbarya bûn û me jî gera xwe bi dawî kir. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me jî behsa karê xwe yî dema berê kirin, çîrok gotin, stran gotin. Dayikê me jî Kêfxweşiya xwe ji bo me anîne ser ziman û em jî gelek gelek kêfxweş bûn. Ji bo beşdarbûna we jî em we gelek gelek spas dikin. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî car dî em ê li pêşberî we bên. Niha jî bi xatirê we.